Bes deqeke di eserê vir re çin ew ev gel. Ve hişyarkirina penceşêra zarokan niha em senterê jînîn ku ev sentera taybet e bi nexweşiyên penceşêra zarokan disa hemofîlya û telasîmî û çendîn nexweşiyên din yên girêdayî zarokan ew wekû piştevaniyeke manewî û derûnî ji bo wan zarokan Mindalparêziya Kurdistanê tayê Duhok pêşangehek bo wan zarokan vekiriye. Em zanîn ev pêşangehe ji çend tabloa pê tê çend zarokan piştgirî tê de kiriye. Merema Mindalparêziya Kurdistanê tayê Duhokê ji vê pêşangehê çi ye? Niha li gel me de Heriz Osman êk ji endamên Mindalparêziya Kurdistana tayê Duhok li gel me de. Mamosta dem baş. Dem baş zor spas Seyda gelek bi xêr hatin. Mamosta eger bi me behsê merema û hedefê we ji vê pêşangehê çi ye? Em wekû Rêkxirava Mindalparêzî Kurdistan em girîngiyeke geleka mezin bi evan çalakiya deyn bo hindê ku layenê derûniyê zarokê me nexweşê şêrpence û heta yê telasîmya û hîmofîlya jî aram bîtin. Çunke digel dirustkirina wênayê cara ku tî mijîlbûnek bo çêdibîtin pê ve mijî bi nexweşiya xwe ji bîr dikin. Ev çalakiya Bi salê gelek cara em dubare dikein new'ê çalakiya em encam dein. Ev sale jî bi helkefta heyva hişyarkirina şêrpencê ku dikevîte şêrpenca zaroka dikevîte heyva ne. Ev çalakiya me encam da û petirî 500 zaroka beşdariya kirî dirustkirina wêne da û wênê wan hemiyan evro ket amade ne. Baş e ev wêne li zaroka ve hatine çekiyan dayî babê wan yan jî wekî dî jî hûn wekû mindalparêziya Kurdistanê Ji bilî vê pişengê piştevaniya we bo van nexweşiş rê derûnî ji rê manewî ve çawa ye? Belê, nexêr ev wêne şilayê zarokî bi xwe ve li devmeyê hatîne çêkirin ku me li senterê jîn em li vêrê kar dikin wek safê mindalparêz. Me holek heye li wê holê zarok tirîn nexarê û demê gelekê dixweş borînin û ne bi tenê wêna dirust dikin belkû çalakiyê cûre bi cûr me heyên muzîk e, wêne ne, xwendina çîrokê ye gelek fealî em di wê holê de encam didin. Wekî dî ji rê Çareseriyê wan van wekû mindalparêzî çend alîkarî van nexweşa dikin? Belê, em wekû Rêkxirawa Mindalparêzî Kurdistan û bi hemahengî digel Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Duhokê bi senterê jîn her tiştek ku zarok muhtac bin ji çareseriyê an jî ji wergirtina mew'idan li Silêmaniyê û Hewlêrê yan jî ji dermana, ji cîhaza her tiştekê ku ew muhtac bîtin ji me daxwaz dikin û li dîv pê çêbûna xwe em xizmeta wan dikin. Zor spas mamosta Haris Osman wekû êk ji Mindalparêziyên Kurdistana Taybet ki belê wekû mêvanem de diyar kir ku ji berdewamiya piştevaniya Mindalparêziyê ji bo wan zarokên nexweş hem yên penceşêr hem yên telasîma hîmofîlyayê ji bilî vekirina van pêşengeha ji rûyê dabînkirina dermanê û çareseriyê ji ve berdewame digel harîkarîkirina wan zarokan.